Berê me dîtir yê Encûmen Xerbî Kurdistan gavnî dî avêt van. Mesela berdana hepsiya zîndana derî vekirban ji xwe ez dibêjim ne lazim bî lîcan çêbin li tij lijne ji meselê re navin. Mesela deriyê Sêmalka jî adiye vekirban û bê ew vekirban tertîbeke nû bernameceke nû de guhertineke nû de çêbe. Bona em kar bin em wa şîrîkatî biratîke rast rast û dirist pev re derbas kin. Vî rengî. Ji xwe tiştê dîtirî giring hê mane mesela lijna texesusî û mesela malî û ev tiştê ha esasî ne. Wece înşallah ev biraderê dîtir ji sefhek nû vekin em kar bin pevrek kar bikin û rihekî biratî û rihekî kurdînî pevre bidin bisînin. Bînim tiştê ku li Hewlêrê pêk hatî ji xeynî mesela Cunêfê tişkî dî pêk neanîne. Hepsçî va di qeyd li munaqeşê lijnê ye. Mesela deriyê Sêmalka jî hê tiştekî neha diyar e. Heger Cunêf mesleha Kurda di Cunêfê de heye ki rêzem hene Cunêfê. Lê ji xeyrî wê na ka binûdê Îtîfaqa Hewlêrê me çi bi cê kiriye? Tiştek heta vê gavê me bi cê nekiye. Ez hema wer nav min ev nabê. Madem em em bê em Kurd in, em birayê hevdû ne du meclis in, me qebûl kiriye em 50 bidine wana, tu zanê terefê me ji yê wana bêhtir e. Yanî temsîla Encûmena Niştimaniya Kurdî ya ku dikê ji ya wa bêhtir e bi gelekî temsîla Kurda dikê wilo jî me qebûl kir bi navê Desta Bilind û Desta Bilind sekinî. Desta Bilind ji bo ji xelkê ji bîr kir navê wê heqet ji ber kar pê nebûwa. Hege kar pê bûbana Desta Bilind nedihate ji bîr kirin. Emûrê Kurda, Roavayê Kurdistanê tev girêdaye bi yekrêziya Kurdî ve. Em wek partî em misir in û em ê kar di ber vê nade bikin û em ê di ber vê de înşeallah bigihin qonaxa talî ya ku em Kurda bigihin aramî. Ew meseleyê ku îro hatîn munaqeşekirin weke te kerem kirî sê xal in. Mesela Mutemerê Cinêv di qenaetê me de heke çêbê. Te dît îro mueşeratin derdikevin muhewelê carna xwe jê bêhîvî dikin. Û ew însanê ku îro alîkariya wê xalê nekin, ewa ku gihayîn hev û sibî bibin sebebin welew hinek tiştê nebaş tê de bikin tebî ez dibêjim ew ê bixusirin û ew ser nakevin. Nuqta beravê wê vebê. Mane îtîfaq kirina. Ew vekirin jî ji mesleha miletê me. Yê ku bibe sebeba nevekirina wê dîsanê ew ne ji mesleha miletê me re dişixulê, qenaeta me de û ew ne ji qediya xwe re jî dişixulê. Mesela girtiya heke ev girtî newin berdan gelkî mişkilek e. Li cem me gelkî mişkilek e. Ji ber ti sebeb tune ev însan hatîn girtin. Fe mesela girtiya di qenaetê me de divê bên berdan û newin berdan. Cem me rexnekiyan wa însanê ku naberdin ez naxwazim nava bikim lê tebîî min xelalê hedîsê ew dizanin ew ez jî dizanim ez çi re dibêjim ji kî re dibêjim ew jî dizanin hîviya me mesela hepsiya jî bê berdan. Ne her du encûmen in, encûmeneke tehekimê pê dike. Ew encûmen nahile biryarê kurdî bê herin serî, ewa cem xwe girtiye terefekê girtiye û deriyê Sêmalka vekirî bî ewa li cem xwe biryar da me'ber girtine. Çûna me Kurdistanê jî yek jê wesîqa kurdî bibe yek di mesela Cinêfa do de bibe yek mewqif ew gavekî gelek wacibî keyfa me gelek jê re hat ew tifaqiya ser kirîn û tifaqiya me ser dîsa tê çi tifaqiyê çêbin di herêma Kurdistanê de navê her du meclisa em pê keyfxweş in û keyfa me tê. Cudabûnik heye niha di navbeyna ramanê partiya navbeyna daxwazê milet. Qîmeta civaka miletê Kurdî yanî zane çi xwendevan bin û çi ê xwedî tecribe û serpêhatî bin giha yanî muettele jiyana Kurdî de. Wê hesab ji milet re bikira gava ku ji Hewlêrê bihatana na milet wê milet ji wa re qebûl nekiribana. Milet hatine tedjînkirin. Yanî rêvebir heqê milet de şaş karê xwe dike, hevalê wî jê re li çep kar dike. Halek seqafî şaş heye, halek psîkolojî şaş di terbiyeta miletê me de heye. Rêvebir diçe cihekî wê meselen temsîla vî miletî bike û bizanbe ew milet qîma xwe jê re nayne gava gavê wî şaş ne li gor wî bin. Wê bihijmêre yek, du, sê, çar, pênc heta bi serî berî ku gava xwe bavêje. Dêna xwe bide wa her yek ser ragihandinê gotinê xwe ser kêfa xwe dibêje wekî alû ji xwe milet tune. Baweriya min de Wekû destevale çûne Hewlêrê wê bi wî rengî vegeran jî û hêviyên milet dîsanê di nav lingê xwe de perçiqandin. Ji ber ku dergehê Sêmalka ne Herêma Kurdistanê girtibî heta ku em bêjin vekirina wê lazim bî ku her du şand her ne wê dê li hev bikin ser dergehê Sêmalka. Dergehê Sêmalka wekû em tev dizanin Partiya PYD girtibî ji aliyê xwe ve. Ji ber wê jî jê dihat xwestin ku wekû çawa girtî geleke vekirbana jî. Û girtî jî di baweriya min de her li cem wan e, her li cem di zindanên PYD'ê de ne. Ji ber ji wa îro tê xwestin ku îro ew weke gotî wekû xwe dibînin Encûmena Gel a Rojavayê Kurdistanê ji wa tê xwestin ku wa girtiya berdin bê ku ew û ti aliyê Kurdî li hev bikin. Belê xala giring di nav de Cinêfa Didoyê bi rastî giring e ku Kurd bi yek nêrînê û bi yek şandî herine Cinêfa Didoyê. Ji bo dilê vî miletê henê xweş bikin û berjewendiyên Kurda darî çavê xwe bikin. Gelo yê karibin baweriyê vî miletî bi cî bikin û dilê vî miletî dubare dîsa xweş bikin? Ew li ser wa rêkeftinê ku lev hatîn li Hewlêrê ku li ser zemînê wa rêkeftina bi cî bikin. Ji Dêrikê. Ehmed Sofî, Ark TV.